Abdulbarî Osman, ew bi nav Kurdekî ji bajarê Qamişlo ye, lê ew jî mîna birayê xwe Rêzan di hemêza MÎTê de ye. Li navendên MÎTA Tirk ên li Bakurê Kurdistanê perwerdeyên leşkerî û bîrdozî dîtine û erkê berpirsyartiya avakirina şaneyên sîxurtiyê li Rojava wergirtiye. Di serî de navê me Ebdulbarî Ehmed Osman e. Ez ji Hîlêliyê me. Me berê xwe da Misêbînê. Gundê me jî dûrî Misêbînê yê şolê 8 kîlometre heye. Jê dibêjin Keleha Bonisra. Berî em herin gund em hatin girtin di destê Tirka de. Ez û lawkê xwe a apê xwe. Em hatin girtin, em birin kampa Ceylan Pinar. Qederê Êzîdî mehekê me ez li gund mam. Apê min ê mezin navê wî Mihemed Şêrîn e. Ew li ji destê Qurucî ya bû ew, Qurucî kar dikir ew. Ji min re got min got birazî wer tu jî dixwazê têkev nav vî karê hanê de û xortê me ê gund wê hemî wê werin. Yanî em ji bo parastina gundê xwe em ê bikin em. Min got temam demişkeyî. Em çûn vê perwerda hanê. Me 19 roj me perwerde kirin a Qirûciya ji bo parastina gundê wek wek wana digot. Perwerda me jî ser qirêjê bû û demançe bû û siyasî bû carê ji me diştexilîn ew. Me bi tirkî me zimanê wan fêm nedikir ê me ema apanê wana ji mir du gotin digot va wir dibêjin. Yek li wê dikî hebû navî wê Îsmet bû. Yek bi zamkê bi emrê xwe ji min meztir bû. Ew Îsmet min da alîkê bi tirkî bi mir diştexilî min xwe jê fêm nedikir Zeynedîn hat cem wîna. Ew bi tirkî bi Zeynedîn diştexilî Zeynedîn min vedigerand kurmancî vedigerand. Got em dixwazin got tê li Qamişlo tu kar bikê tê. Yani ciyê got herê tê lê kar bikê. Berê zakim Qamişlo ez çûm wê dikê min rext û silahê wan tiştê wan hem teslîmê wana kirin û ev Îsmet bi min rûnişt. Got çi sebeba tê dakevê? Min got bi Xwedê zarokê min tehmûl nakin. Meaşê min jî dan min meaşê min mehê 800 werqe dabûn min. Got tê wê dikê tê kar bikê. Tiştê karê hevala. Min ê bê heval wê çi karî bikin, diçin kuê dikê, nuqteyê wan kuê dikê ne, kewadirê wan ra kî ne. Û ji min got, min got mişkile tune ye. Ez daketim malê. Ez daketim malê navin dabûn min evê go tensîqiyata jê dibêjin, evê go derdikevin ev muzaharata wek bibêjin. Yek navîna Ebdiselam hebû, ji hed û nigê xwe seqet bû. Gotê pê re bê. Ew ê seqet gotê kursî gotê bajonî ew ê wê karê xwe wê bike. Min got temam. Carkê du a sî ez bar derketim muzahara jî ê min min çi nedikir hew min kursî ne jê dajot wîna û wekî îca wîna band dikir û xort li xwe vedihewan û zarok ma zarokê şeria 200 wereqe dabana 500 wereqe pere dida wana ji bo ku xwe ve li xwe vehewînê û bang kir mesela yesqut nîzam û ev îştexalî hanê. Zeynedîn dawa gelek malumata li min dikir. Dîsa jî bi min diştexilî digot tê malumata tê bidê min. Zeynedîn digot kî ew jî ew jî wek wallah enzam muxabarat li wê dikî enzam çikarîna bi dibt li wê dikî li min sêbînê yê. Nigî wîna jêkirî yê nigî wîna. Kurd e. Ji gundê me yê, ji keleha Bûnisra yê. Nigî wîna jêkirî yê pêr mayînkê kiribû û qedrî wîna li wê dikî gelekî heye qedrî wîna. Nigê sînayê danê de û teqsî danê de û gelekî gelekî yanî bi qedr e li cem wan a ew. Ji min got got ka meselen karê ê hevala ka li koydekê hene. Rabû min jî min jê digot min got yaxî ma tiştê wilo belaş çênabin. Divê got meaşkê bidin min, perana bidin min heta ku ez bi ber kar bikim got em ê peraş te bişînin. Min got xam nakine meşkeyê. Rabû ca min jî min ji war digot meselen va heval meselen nuqtê hevala va filan çî hene. Min jî tiştê ku ê ku min zanîbû min jê re digotinê min. Meselen va nuqtakê hevala hêlîliyê ava kirine a asayîşê ye. Nuqtak va li hara xerbî ava kirine. Ev gotinê ha min jê digotin. Mîtê xefkekê ji Ebdulbarî re vedide, navê wê jî Edûlê ye. Ev jin. Têkiliyên cinsî û gelek karên din bi wî re bi pêş dixîne û ew jî dihêle ku ji mîta Tirk re serberjêr bibe û têkeve nava planên kesên devbixwîn. Bi vî awayî dewleta Tirk mirovan dixapîne û werîsê wan dixe destê xwe. Di vê navbera han re Rêzanê Rêzan birakê me heye, Rêzan e, ew jî li alî Tirka ye. Bi min telefon iştexilî got ez dixwazim got tu me kar bikê te. Min got karê çi ye? Got vayê ê got ez bana li kar dikim ê menî ê istixbaratan e, mît. Ez bana li kar dikim û ev istixbaratê hanê ê Mêrdînê ne û xurt in û perê wan gelekî hene û wê de'ma te bikin û wê pişta te bigirin yanî gelekî ji min şayan gotin min qîme xwe neanî carkê du westiya heta giha merhelakê ku jinik ji mir şandin jinik ji mir şandin ew ji nihanê berê ew xwehêm wana hevalê hevdu bûn bi hevdu re çûn bexça bi hevdu çûn pareya nêzika bi hevdu re çûn yanî karê ê emal bûn çola bûn bi mir da westan. Carkê dua siya diket teksiya min diket pêşiya min dirûnişt, pêş tanişta min dirûnişt. Yanî heta bû meselakî di neqeba min wêna çêbû. Navê navê ne Edla ye. Karê vî kesî û birayê wî Rêzan xapandina xelkê û vekirina deriyan ji bo valakirina Rojava ye. Lê mijar hîna ji wan jî mestir e. Kewadir dixwastin. Kewadira em ê bigihînin nuqta ku ê mîtê bixwazin ew Rêzanê min birê min bixwazin. Reqema wan ji min re tavêtin. Me we digihandin nuqta ê ku mîtê digotin. Ew rêzaneyê me bi hevdu re bûn. Me we dibirin wê dikê. Nuqta a ku me we dibirin li miqabilî Zeytûniyê derîk li wê dikê hebû. Hêzên Pêşmerge û Parastin jî cihê xwe di nava wê planê de digirin. Piştî serê welatiyan dadigirtin, deriyê derketina ji Rojava ber bi Başûrê Kurdistanê ve ji wan re vedikirin û bi vî awayî mîta Tirk û hin aliyên Başûrê Kurdistanê dixwazin Rojava ser û binî hev bibe. Xeta Başûr xortik hebû ew jî tehrîb tehrîb dikir ew jî navîna şivan bû. Berê rikavê ê sivîl da me, ê adî da me. Wîna pênc YPK dabûn min. Min jê birin ciyê ku wîna dixwastin ev ê ku bibin herin paşor. Pênc min danî de. Wîna dan min. Min jî min di do dabûn xortkê wî jî da yekî ku bibê aliyê başûr de. Ew jî navîna wa heye. Lawkê xwe min li başûr dişixulê. Ji gundê Tilhemîs in. Ew bi birayê xwe Hemî ji vir ji Tilhemîs çûne aliyê başûr. Bavê wan ew cawan Hema Firûn e. Li wê dikê jî birayê min tensîqê pêr dike. Dibê hûn ê rêkê vekin. Hinka nas bikin ji va dibatiyê pêşmerge û ji bo ku hûn rêkê vekin ji bo ku ev YPK derbas bikin yan jî neferê ê adî em derbas bikin. Ev karê hanê Rêzan Heme safî kiribû. Navê layê xwe min Rêçar e. Rêçar e. Tensîq kiribû bi Neqîb kiri, Neqîb ê Pêşmerge û tensîq bi hinka dirvê jî kiribû ji bo ku vê riya hanê vekin. Ebdulbarî bû qurbanê vî karê xwe. Endamekî şaneya wî bi paşnavê Ebo, di dema xwişk û keça xwişka wî derbasî Başûrê Kurdistanê dike, destdirêjiyê li wan dike. Ev jî wê gotinê piştrast dike, yê jehrê diçîne wê tahm jî dike. Di 2017 de xwe me navê Se'diya ye. Me ji cem xwe me ew birin ji ez bi Elî Ebo Ştarî min gotê xwe me û qîza wê na tê bibê. Got xemnakê xwe min e nemişkê ye. Me ew bir wê dikê. Du xort hatin pêşiya min, pîkapkî maza bi wana re bû. Min da wana û çûn cem mala Elî Ebû. Roja ewilî elmetê min nekirin. Roja duwa gowala wa derbas bûye. Wexta ku derbas bû êne divê ez dilê xwe têxim cî de. Xwa min wexta ku ez pêr ştexilîm telefona rêçar pêr ştexilîm derket derve li ber layê xwe neştexilî. Gowala dest avêtî min. Gola dest avêtî me, got ne ez tenê jî bûm, got di sê keçikê cî jî hebûn jî, got hicûmî me kirin û çekê me giş qetandin, got herî ku ji me got bi cîkê baz dayê heta got em gihanê gundkî, got em wî gundî nizan bê ê kê ne jî. Heta got xelk hatine bi wan av. Yanî heta dest avêt namûsa bi xwe jî. Ev Elî ev bû. Yanî ji ber vê yekê hanî bi rastî ez çilo ez heyfa xwe ji Elî Ebo hilîm ez nizanim. Diyar e kîjan kevirê li dijî Rojava bilive Enekesê di bin de ye. Biriya Rêzanê Mît koordîne di navbera Ebdulbarî û Enekesê de çêdibe. Enekesê a ku guh ji her kesî xistiye ku navendên wan dişewitin û tawanbariya davêje vir û wir, ev kes jî mikur tê ku endamên Enekesê bi xwe navendên xwe dişewitînin û berra stûyê hêzên heremî didin. Rêzan telefonê min riştexilî got xortek heye navê Mihemed e li Enekesê kar dike. Teqîniyekî li sûka menî a Lehtê çêbû, sûka a Hetîn çêdibê, Hetîn. Dengê dengî hat sewtî bû got ev heta distê vîna jî bi xwe tê de heye. Mihemed got distê bi xwe jî tê de heye. Got ev Mihemed got ev bi Metîn bi xwe jî bi telefonê diştexilî got ew jî çû. Yanî heta sewt û sura got baba baba mefzûr diştexilîne got va ew jî çû. Yanî ku heta disîne şewata a mekatibê ê Qamişlo ku çêbû wecîsî xwe jî heyî jî heye. Taban hemî jî tehrîr ji kê ye? Ji ji Metîn wana ye. Ê îstixbaratê Tirka ye. Xeyrî wîna yek jî hebû jê digotin Bavê Raman. Ew jî enesê enekesê kar dike bes ez navê nizanim wê çi ye. Ew di sê kes hevalî wîna hebûn. Me ew dibirin metar. Civînê wan e çi li malekê çê dibûn ew jî nêzîkî Gaziyara dikîn. Ma û carekê dua me birin wê dikê jî di zilam bûn û pîrekek bi wan re bû, jinik bi wan re bû. Di cara me birin metar jî di hatina wana de qala eqîdkê dikirin, di ev eqîdê hanê serî nerm e û ê perayê û za çawa ye û qala wîna dikirin. Sûcên vî kesî hîna zêdetir in. Serê Kaniyê, di dema şervanên Qesedê, YPG û YPC'ê ji bo parastina ax û gelê xwe şer dikirin, ev kesê bi kurdî diaxive, koordîneyên wan şervanan û nuqteyên wan dide dagirkeriya Tirkiyê. Rêzan û ê daftê mîtê bi mirştexilî. Goka nuqtê hevala li ku yekê ne. Nuqtê ê ku heval tê de ne kar ku dikine. Rabû mijwar got a zeytûniyê. Min got va nuqta kê wane heye? E asayişê ye. Min got va nuqta a Hara Xirbî jî heye. Nuqta a Helîliyê jî va heye. Gundê Elî Fero, Elî Fero nuqta kê heval e gor bû. Min ew jî min dayî de. Û gundik jî heye Hecî Nasir. Min got va ev jî nuqtê jî li vê dikê heye. Ev cihê wana dixwestin. Di şer de em di mal de bûnê me. Ev qezîfê wana ser malan vir çûn hatin. Malan min miqabilî dîwarê dîwar e teqrîben bes em çol neqaba me de yên. Em zarokên bi rastî tirsiyan em çûn gundê me. Piştî ew em ji gund vegeriyane nû ji min gotin got ka Ka heval li kur bûn. Piştî vê dawiyê heta min ji wan xwe got min got va li cem Ehedê davêjin we. Cem Eheda menî a Zîra a Hilîliyê min got va li wir davêjin we. Nuqta a hevala. Min ji wan got.